Diroka mirovahiyê li kêleka berxwedêrên azadiyê bi şerê berjewendiyên desthilatdaran ve hatiye jiyan kirin. Desthilatdaran di her serdemê de ji boy berjewendiyên xwe rêbazên qirêştir pêşxistine. Lê mixabin, yên di van cureyên şerê hegemonan de têne hedefgirtin jî civakin. Şer taybet jî dîsa rêbazeke vînşikandinê ye ku destpêkê di şerê cîhanê yê yekemîn de hatiye birêvebirin. Di milê leşkerî, siyasî, çandî, aborî û civakî de bawayekî fermî hatiye pêkanîn. Şerê taybet şereke ku bi rêbazekî girtî ve şartî tê meşandinê. Di nava şer de şerê dendikê, bê qural û bê pergal e. Heta hinde kêzên rejimê û devletê jî ji vê hêzê ditirsin û li gorî wê gav davêjin. Rêxistina şerê taybet modela bin erd û ser erd bi kartînin. Bi qasî ku şerekî çektar e, heman demê jî şerê birdozî, civakî, çînî û çandî jî dimeşîne. Mîna kavê yekê ya herî berbiçev jî Kurdistan e, ango Kurdistanî ne. Bi zayna şaristaniya devlet perest ra erdnigariya Kurdistanî bi van politikayan ra rûbirûmaye. Ji qirkirinên fizikî, siyasî, aborî û çandî ra hatiye derbas kirin. Pergala server bi politikayên xwe yên şerê taybet ên ku bi taybet sesala bîstemîn ve rabiye lûtkeyê. Siyaseta înkar û tinekirinê li ser van bingehan daye meşandin. Ya ku hatiye armançkirin, bêwatekirina nirxên civaka kurd e. Lêbelê gelê kurd di her serdemê de li hember her cure şer û qirkirinan serî rakiriye li ber xwedaye. Roja îroda jî dewleta Tirka Dagirker bi her awayî dixwaze şerê taybet li ser gelê kurd bimeşîne. Lêbelê hebûna şervanên azadiyê ji bo hemû gelan dibe hêviya tekoşîn û azadiyê.
چاوا کو شروانین یه پجی به برخودان و تکوشین اکمزین لولات خواه شورش آواکرین همان دمیدا بره حیک مزین لهمبر هر جوره اریشن هگمونانجی دبنه پالگه جوالات و گله خورا. بیرو باوریا کو به برخودان ولات آزاد دبه هیزو وینا آزادی خورد دکه دبه آزوریا جیانانو.